Di vê dawiyê de yanî pir zêde li ser xelkê bi emir Kurdên wir yanî xelkê Efrînê bi xwe li ser wana gelek tedayî kiriye. Yani hinek fotoğraf li cem min in mesela van kesên ixtiyar Ayşe Henan emrê wê 80 sal ji Burcê Evdalo ye. Hûn dikarin nîşanê Erê ev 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 dayikeke mesela qetil kirin. Vê derê mesela jin û mêr Mehyeddîn Oso û hevjîna wî Hûriye ev jî li Efrînê ji aliyê çetava hatine qetilkirin û navê artêşa Sûriyê yani ê netewî ev jî jin û mêr her du jî bi emr. Ev jî Elî Qelender emrê wî 80 sal e ew jî ji Efrînê fîşekek berdane serê wî ji aliyê Cebha Şemiyê ve ev jî hatiye qetilkirin. Mihemed Umer Hemdûş ev jî bi emr e emrê wî 73 sal in ji Mabata ye ev jî bi bin îşkencê de ew salê kirin.